Mijdarê 2025 în li Brukselê saet 14 li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Gulistan Kiliç Koçyiğit, Abdullah Öcalan got ku lêgerîna esasî mutabaqata siyasî ye. Notên hevdîtina komîsyonê û rêbera pûjî ji aliyê raya giştî ve tên meraqkirin. Gulistan Kiliç Koçî têkildarî naveroka vê hevdîtinê axivî. Li ser rewşa tenduristiya rêbera Apo Koçî ev agahî dan. Birêz Öcalan pir bi coş û moral bû. Tenduristiya wî xurt bû. Bi rûkenî em pêşwazî kirin. Koçî têkildarî naveroka axaftinê jî ev agahî dan. Birêz Öcalan bi giştî li ser rêwîtiya dîrokî ya PKK'ê serdemên ku Kurd û Tirkan de dîrokê de îtîfaq çêkirine axivî. Bêguman endamên şandeyê jî derbarê pêvajoyê de pirsên xwe kirin. Koçî di berdewama axaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Heke ev pirsgirêk bi awayekî siyasî were çareserkirin, wê demê divê em bi xwe jî divê Birêz Öcalan bibihîsin ew ji bo çareseriyê çi dibêje, çi pêşniyaran dike. Di vê hevdîtinê de jî got ez dixwazim pirsgirêka Kurd çareser bikim. Ji bo wê jî divê berpirsan re hevdîtinan bikim. Lê ev yek girîng e. Pirsgirêk ne danîna çekan e, pirsgirêka bingehîn avakirina demokratîkbûyînê ye. Yanî dewlet dê ji aliyê demokrasiyê ve biguhere. Ji bo komareke demokratîk bi hev re têbikoşin û ji bo wê jî divê zemîneke hiqûqî hebe. Diyar kir ku lêgerîna wî ya bingehîn mutabaqateke siyasî ye û heke mutabaqateke siyasî pêk were gelek tişt dê derbas bibin. Endamên şandeyê her wiha bêtir pirs li ser Sûriyê pirsîn. Bandora potansiyel a pêvajoya Sûriyê li ser pêvajoya li vir û pêşketinên li Sûriyê bi xwe mijareke sereke ya civînê bûn. Birêz Öcalan di çarçoveya tiştên li Sûriyê de ev tişt pir zelal û rasterast got. Ji bo demeke pir dirêj rejîmek Esad hebû. Îro rejîmek şerîatê heye. Heke demokratîkbûnek rast tune be ew ê di dawiyê de bibe dîktator. Heke dewlet demokratîk bibe û veguherîneke demokratîk bi dest bixe gel dikare xwe rêxistikirina xwe ava bike û di nava vê pergala demokratîk de bijî. Birêz Öcalan diyar kir ku divê em ji bo Tirkiyê hem ji bo Sûriyê û hem jî ji bo hemû welatên ku Kurd lê dijîn nêzîkatiyeke ku maf û hebûna Kurdan nas bike bê pejirandin. Derbarê bêçekbûnê de Birêz Öcalan girîngiya peymana dehê Adarê û pêkanîna wê teqez kir. Di vê çarçoveyê de wî bi taybetî pêwîstiya entegrekirina hêzên çekdarî di nava artêşê de lê di heman demê de pêwîstiya hêzên ewlehiyê yên herêmî jî teqez kir. Li Girtîgeha Kirşehîrê hewldanên provokatîf. Girtîgeha Ewlekariya Bilind a Kirşehîrê her roj bi binpêkirinên mafên mirovan re dibe rojev. Mustafa Tolucan ê di vê girtîgehê de bi riya parêzerên xwe binpêkirinên mafan ragihandin. Tolucan ragihand ku karmend helwestên provokatîf li hemberî girtiyên siyasî nîşan didin û got, Di demên dawî de karmend ji girtiyên edlî re dibêjin ev terorîst in, bi wan re neaxifin. Dema li hewadariyê bin ava kelandî li ser wan dikin. Pêkanîna pirtûkan a girtîgehê guweriye û got, Berê me dikarîbû 12 pirtûkan bînin cem xwe û di depoyê de bê sînor bihêlî. Lê bi pêkanîna nû re hem li odeyê hem jî li odeyê tenê dikarin 12 pirtûkan bihêlin. Pirtûkên ku me berê dixwendin daxilî nava van pirtûkan tên kirin û nadin. Tolucan her wiha diyar kir ku ji ber polîtîkayên lêgerîna li hundirê dev nikarin biçin nexweşxaneyê û ev nikarin ji qurs û atolyeyan sûd werbigirin. Li Mexmûrê bi coşeke mezin cejna berxwedana neteweyî hat pîrozkirin. Şahî li Navenda Çand û Hunera Mexmûrê hat lidarxistin. Pîrozbahî ji bo şehîdên azadiya Kurdistanê bi deqeyek rêzgirtinê dest pê kir. Piştî rêzgirtinê ji bo wateya rojê dengê Rêber Apo hat guhdarîkirin. Piştre Hevserokê Şaredariya Wargehê Şehîd Rustem Cûdî Fatîma Bîlen axivî. Piştî axaftinan gel bi coşeke mezin li ber stranan govend girê da. Eger Sazgerî dengê wan ramandar bizanibe, va miletê te diçe. Wexta me partî îlan kirî, li ser silseyê, li ser sêslatî ava bû. Bi nêvî tarîqeta, bi nêvî tayîfa rewana pir çêdikirin. Wexta me dixwest partî îlan bikin, qetlîama Koraşê çêbû. Li şehîd û şervanên Tevgera Azadiyê, li girtiyên zindanan, hemû gelê Kurd ê welatparêz, her çar parçeyên Kurdistanê pîroz be. Rojeke wek roja îro berê 47 salan li gundê Fîsê yê Amedê kongra yekem ya demizrandina Partiya Karkeran hat avakirin, li dijî îxanetê, li dijî koletiyê, li dijî bindestiyê, li dijî tacîz, tecavûz û bêhiqûqiyê ev kongre gava yekem hat avatin. Di bin fikrê Rêber Apo de hebûna Kurd diyar kir. Em ê ji bo rêbertiya xwe bibîn deng û destê rêbertiya xwe xurt bikin û ev sedsalê em ê bigihîn sedsala azadiya rêbertiya me, azadiya gelê Kurd em ê mîsoger bikin. Pêwîst e weke hemû hêzên siyasî yên Kurd em yekîtiya xwe çê bikin. Ango Kongreya Netewî ya her çar partiyên Kurdistanê pêk bînin. Divê yek hêz û yek deng bin. Meclîsa Jinan a KESK'ê derbarê Zanîngeha Yüzüncü Yıl a Wanê de gilî kir. Meclîsa Jinan a Federasyona Sendîkayên Kedkarên Cemaweriyê KESK'ê û Lijneya Rêveberiya Navendî ya Jinan xwestin li ber Rektoriya Zanîngeha Yüzüncü Yıl a Wanê derbarê Rojîn Kabaîş de daxuyaniyekê bidin. Çalakiya jinan bi fermana Rektorê Zanîngehê Hamdullah Şevlî hat astengkirin. Jinan bi van gotinan nerazîbûn nîşanî zext û astengiyan dan. Em nikarin li ber Rektoriya Zanîngehê daxuyaniya xwe bidin. Em vê protesto dikin, em ê derbarê rektorê zanîngehê de gilî bikin. Jinan bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî astengî şermezar kirin. Kesk û Lijneya Rêveberiya Navendê ya Jinan daxuyaniya xwe li avahiya Keskê dan. Kampus, kolan û mal ewle nînin, hemû qad ji bo jinan ne bi ewle ne. Li dijî êrişa li dijî jinan em qadên berxwedanê ava bikin, kampus jî yek ji wan e. Li ser polîtîkayên cezanekirinê jî Döne Gevher ev nirxandin kir, Daraza mêr gumanbaran diparêze, şîdetê rewa dike. Ji bo şîdet xelas bibe divê pergala parastina jinê hebe. Peymana Stenbolê hat fesixkirin, qanûna 6284 an bi bandor pêk nayê. Dewlet bi hincetên cuda li ser qetilkirina jinê digre. Ev perçeyek polîtîkaya bêcezahiştinê ya dewletê ye. Pêwîstiya pêvajoya çareseriyê bi yekitiya aliyên Kurd heye. Çalakvanên siyasî yên Binarê Qendîlê têkildarê mijarê û girîngiya yekitiya Kurd a di vê qonaxê de ji Rojnewsê re axivîn. Çalakvanê siyasî Mihemed Hesen wiha dest bi axaftina xwe kir, Lewaziya hemû şoreşên Kurdan nebûna yekitiyê di nava hêzên Kurd de bû. Ji ber vê yekê gelê me negihîştiye armancê xwe yên sereke. Niha di bin pêşengiya Rêber Apo de qonaxeke nû ya têkoşînê derkete holê. Piştî 40 sal fedekarî û xwînrijandinê serdema dijwar a niha bi têkoşîna Îmraliyê ya Rêber Apo dest pê dike. Yekitiya di nava Kurdan de li her çar perçeyên Kurdistanê pêwîstiyek e. Ji ber ku ev qonaxa nû ji bo pêvajoyê têkoşînê bigihîje armanca xwe, Pêwîstî bi yekitiya bê kêmasî ya di nava Kurdan de heye. Bêyî gelê Kurd tu statu an dîzaynkirinek li Rojhilata Navîn bi ser nakeve. Her wiha çalakvana siyasî Amîne Hemed têkildarî heman mijarê axivî û wiha got, Yekitiya di nava Kurdan de ji nan û av û hewayê pêwîstir e. Ji ber ku Rêber Apo ev çend sal in ji bo yekîtî, wekhevî û neteweya Kurd têdikoşe. Divê em xwedî li av, ax û xwezayê derkevin. Serokê Lijneya Rêveberiya Komeleyên Hawîrdorê ya Munzurê, MÇD, Hatun Esen li dijî talana xwezayê ya li Kurdistanê tê jiyîn wiha got, Li Tirkiyeyê şîrketên emperyalîst xwezayê tine dikin û piştî qanûna 7554 an ji meclîsê derbas bûye şûnde talan zêde bûye. Bi salan e çekên kîmyewî diavêjin xwezaya Kurdistanê. Av qirêj bûn, daristan hatin şewitandin, gund hatin valakirin, zozan hatin qedexekirin, bendav hatin çêkirin. Heskîf di tarîtiyê de hat fetisandin. Ji ber vê jî tekoşîna ekolojî di ser siyasetê de ye. Divê em vê tekoşînê bi hev re bihûnin. Hatûn Esen bilêv kir ku li Tirkiyê 24 madenên zêr yên siyanûrê hene û hat bêje, Divê em hemû bibin yek û van madenan bidin girtin. Bermahiyên nuklerî û madenan taxrîbatê mezin dike. Hatûn Esen bang li hemû rêxistinên ekolojîk, gel û dostên xwezayê kir ku tevlî bernameyê bibin û wiha dawî lê anî. Divê êdî ev sîwanaya me ya rêxistinbûyînê ya ekolojiyê hîn bêhtir xurt û çalak be. Her ax, her av, her çiya ya me ye. Divê em.